Du cara, sê cara bûye. Bi amadebûna berpirsên partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê, siyasetmedarên Kurd, nivîskar, çalakvan û rewşenbîran, nivîskarê Kurd Elî Şemdîn semînarek derbarê pirtûka xwe ya bi navê Deverê Aşîta li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li dar xist. Pirtûka bi navê Deverê Aşîta behsa hebûna Kurdên Rojava li ser xaka xwe dike û tê de nivîskarê Kurd Elî Şemdîn tekez dike ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê di wê deverê de ne penaber in û xwediyên xaka xwe ne. Ez her hewl didim bi dîkoment, bi belge, bi lê merce û lêveger û zanyariyê ku li ser erdê hene em tev kom kirine di maweyê çend salekî de min hewl da ku ez tiştekî pêşkêş kim cewaba bersiva wê nerîna şofînî ye. Ez jî bêjim na Kurd ne tenê ji şerê cîhanê yekem ve li vê dê ne, bi sedê sala berî wê jî li vê ne nîşan hene. Herwiha Şemdîn ji Arkêra da zanîn ku nîşanên kevnar li deverê Aşîta tekez dike ku Kurd xelkê resenin yê wê deverê ne û hebûna wan bi dirêjahiya bi sedan sal ve girêdayî ye. Ew hemû em kom kirine hemû yek tiştî nîşan didê ku Kurd berî wê qonaxê jî li vir bûn. Yanî Kurd xelkê resenî vê navçeyê ne. Armanca min nama min ji vê kitêbê ew e ku ez wê cewabê bidime wa xelkê şofînî ku Kurd berê li vir in ne wek hûn dibêjin koçber in. Her wiha dîkomentkirine jî kî tiştê ser erdê heyî xaseten piştî va deh sala yanî texyîrek dîmografî di navçeyê Kurdî de çêdibe. Ji aliyê xwe ve nivîskarê Kurd Ronî Elî behsa girîngiya pirtûkê kir û da zanîn ku erkê her nivîskarekî ye ku li hemberî wan nijadperestên ku hebûna Kurdan red dikin rawestin. Stûbariya rewşenbîrê Kurd e ku karibe li hebûna me Kurdan ya dîrokî xwedî derkeve, ne tenê wa jî dikaribe vê hebûnê di biryara siyasî de biçespîne. Ew jî stûbariyek dun tê holê, ew jî stûbariya siyasetmedarê Kurd e ku karibe li raya giştî, li aliyên hêzên xwedî biryar yên navdewletî pirsa Kurdî wek pirsek siyasî bidine ser maseyên guftugoyê. Ev pirtûk wekû bersivdanekî ye ji nivîskarên ereb yên ku dibêjin Kurdên Rojava ji Bakurê Kurdistanê hatine û ne xwediyê xakê xwe ne û dixwazin dîroka Kurdan li Rojavayê Kurdistanê tune bikin. Ku naverok û hebûna pirtûkê bi navê Deverê Aşîta, dîroka Kurdê Rojavayê Kurdistanê, ku naverok û hebûna pirtûka bi navê Deverê Aşîta tekezî li ser wê yekê dike ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê xelkê resen yê wê deverê ne. Mehmûd Hemî, Hewlêr, Ark.